چالاکیya grava birçîbûnê ya li bajarê Qamişlo ku ji bo azadiya fîzîkî ya rêberapo hate destpêkirin di roja duyemîn de dewam dike. Şeniyên Qamişlo endamên deste û saziyan ji saetên sibehê ve berê xwedan bin konê çalakiyê yê li pêşiya avahiya netewên yekbûyî. Di çalakiya grava birçîbûnê de bênavber dirûşmeyên bêserok jiyan nabe tên berskirin û piştevaniya çalakiya lîgirtîgehên Bakur tê kirin. Di çalakiyê de axaftin hatin kirin û hate gotin armanca tecrîdê ji navbirina vîna gelên azadî xwaze. Biryar e çalakî li Qamişlo îro bi dawî bibe û sibe jî li navçeya Amûdê dewam bike. Ta ku em dengê xwe bigînin cîhanê hemû sazî û navendên navnetewî ew ban dikin bi mafê mavên mirova em dengê xwe bigihînin wan em serokê xwe azad bikin ji zindana de derxînin ji ber serokatiya me rêveberiya gelê cîhanê temî dike ji bo aşatiyê ji bo aşîtiyê ji bo azadiyê serokekî Ewqasî xwedî fikr û raman xwedî felsefe laiqî wî azad jiyan bike. Ji vir heyanî bi Imraliyê serokê mirovatiyê, serokê netewî, serokê aşîtiyê em wî jî silav dikin û îro roj heval em tev zanin bê hevalê menî zindana de îro çima dest bi göreva birçîbûnê kiriye. Yani xwestekê wa xwestekê me yî jî. Ji bo lo jî em jî destekê didin wana ji bo ev tecîta got li ser serok apo ev 3 sal hatî danîn ne hevdîtina malbatê xwar dike, ne bi parêzê xwar dike, ne bi wefdê Ewropî dike, yani tecîtek pir giran danîn ser serok apo. Yani serok apo ev tecît jî ner ser wî tenê li ser heme gelê rojhilata navîn bi giştî ye.